Komela alîkariya ya malbatên girtiyan Tuay Derawanê li ser grevên xweberçûbûnê ya dorveger ku 202 rojin berdewam dike, xwepêşandanek li dar xist. Ji bo xwepêşandanê endamên Komelê, parlamenterên Partiya Demokratîkan Gelan HDP û hejmarek rûnişvan li navenda bajêr li kolana hunerên berhev bûn. Li hêzên ewlekariyê ew dorpêçkirin û bi sedema qedexeya xwepêşandanan ya walîtiya Wanê ku ev 5 sal berdewam dike, nehîştin ku çalakiya xwe pêk bînin. Piştî demekê hêzên ewlekariyê destûr dan ku çalek van di bin dorpêçê da daxuyaniyê bidin ragihandinê. Hevserokê Tuay Derê Ümit Çapan dibêje ku daxwaza girtiyan ew e ku kanûnên bingehîn yên Tirkiye werin cih û zextên li ser girtiyan were rakirin. Em ji hikûmetê dixwazin makamên alaqadar bila deng bidin dengê zindana, nehiqûqî beadeletî û bila bête sekinandin. Ew girtiyên girtîgan de ve 200 rojê xwe temam kirin, gireva birçîbûnê dane. Ji xwe milê tenduristî da jî zêde zarar de wisa hesarê mayînde dê li ser laşîvan. Rêveberê Tuay Derê Kenan Kara dide zanîn ku çareseriya van pirzgirêkan pir hêsan e û wiha berdewam kir. Yani devirda mirov milê hukukê binêre ji xwe mirov dê mafdariyan vagirtiya bivîne. Mînak em bêjin rêzîkname di zindanan da heye bi navê tûzük tê ew kirin. Tûzüka ku hey di zindanan da em bêjin taybet înfaz yasa ku înfaza qanûna înfazê were pêkanîn ji xwe tu pirsgirêk jiyan kirin. Kara got ku niha rewşa sexlamiya girtiyan ji ber grevên xweberçûbûnê xirab e û wiha berdewam kir. Ku ev em bêjin tecrîtê vegirî dev çalakiyên birçîbûnê dest pê kirin bi dorveger ketina girtiyan a çalakiyên birçîbûnê milê tenduristiyê da êş û jana van girtiyên azadiyê pir zêde bûya asta jor deyem. Hêjeyê gotinê ku girtiyên ji doza Partiya Karkerê Kurdistan PKK ji 27 mijdara 2020 ver ve bi armanca dawîkirina tecrîta li ser rêberê PKK Abdullah Öcalan ku ev 22 sale li zindana İmraliyetê girtin, 202 rojin di greva xweberçûbûna dorveger dane. Heya ku ev rapor dihata amadekirin derbarê mijarê da ji aliyê Wezareta Dadê ya Tirkiye ve ti daxuyanî nehatibû dayîn. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.